Belê temaşevanên hêja li ser dawîn pêşhatên rêkeftina Tirkî Amerîkî derbarî avakirina navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê her wiha dawîn daxuyaniyên serkirdeyên PYD û YPG em ê vê van mijaran li gel mêvanê me Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya guftûgo bikim. Birêz dema te baş be ez ê ji daxuyaniya ENKSê dest pê bikim. Derbarî belavkirina nûçeyek nerast ji aliyê PYD ve ku gotibû ENKS û Îtîlaf li gel mîtên Tirkî civiyabû. Pirs vir de ew e ji ber çi di vê dema hestiyar de PYD nûçeyek bi vî rengî belav kir? Armanc û merema PYD ji vê yekê çi ye? Dixwaze çi bigihîne? Kerem bike. Silav û rêz ji we re. Ez dibêjim ev tişt di vî di îro de vê qonaxê de bi vî rengê hana xwe tê belav dikin baweriya min de her dema dihisin karek heye hinek dixwazin ew wek Fransiya wek Amerîkiya dixwazin rolekê da me wan de me bigihîn hev tiştî ew gotinê wan vî rengî dikin ji bo ku em negihîn hev hedefê wan xayetê wan bêtir armanca wan ew e ku ev helkeftin çênebe di nav me wan de em wan negihîn hev. Ez dibêjim meselê me wek encûmen, wek encûmena neştimanî eyî lîqa bi tenê bi tirka re me nekiriyê. Ille tiştê carna resmî bi wizareta xarciyê re ya tiştek jê bê xwestin jê neke, em jî wek wefd tev wefd em wan divînin. Bi tena xwe me kes nedîtiye hetanî îro û eva hanî vê tarê ji xwe bi mîtê tirka re û bi nizam çi re ji xwe eva ya asas jê re tune û ev ya ne tiştekî rast e û ne tiştekî durist e. Ev her tiştekî serê xwe van mesaela dikin. Rûniştinê me çê bibin jî di riya îtîlafê re, di riya muarada Sûrî re liqatê me em di hundir wefda de, wefdê îtîlafê yan wefdê muaradê re mimkin e em kesî bibînin lê bi tena xwe wek encûmen wefdek bi tirka re rûniştî bi di vê qonaxê de qet'an ev asas jê tune ne rast e. Baş birêz, yanî di dema ku Fransa hewla Nêzîkbûneke di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd û PYD'ê dike û ku te got PYD xwe ji vê însiyatîvê dûr dixe. PYD di heman demê de xwe nêzîkî Tirkiyeyê dike. Wekû dawî daxuyaniya serkirdeya PYD Îlham Ehmed dibêje YPG ti ewlehiya Tirkiyê yan jî ti metirsiyê li ser ewlehiya Tirkiyeyê dirûst nake û ew amade ne ku tenazulatan bikin, rêkeftinan li gel wan bikin ta ku nêzîkbûnek yan jî nakokiyên wan bi Tirkiyeyê re çareser bibe. Armanca wan ji vê yekê çi ye? Veya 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 deqîq û veya durist e. Jixwe ew vê yanî bi nisbetî me wextê dibên rûniştinê ji alîkî de ji bo em negihên hev ji alîkî de jî Ji bo ne hicet tebrîr ji xwe re bêje wextê ew rûdinê ji xwe jî îja mecalê vekin û bibêjin vay em jî em ê. Ez dibêjim ew ne carkê û ne du da ji ji berî nuha dijî bi mîtê tirkar jî rûniştine welew negihîştine tu tu tişta bi hev re tu helkeftina jî bi hev re. Îro jî anha anha heger tirk rê bidin wan ew ê herin heta Enqere heta Stenbolê ew ê herin bi mîtê tirka re bi ne wîzareta xariciyê ne cîhetê resmî re bijî heta mîtê tirka re bijî ew ê rûnên û bi rastî jî vêya eşkere dibêjin divê em misteedê ji mufawada ji hîwarê tirka re ji ber ku em tu metirsiyê li ser li ser emnê tirkî li ser ewlehiya tirkî em tu metirsiyê em çênakin li ser wan û vêya tekez dikin ne carekê û ne du da û anha jî divê Êla vê taliyê vê qonaxa vê taliyê vê anha jî Îlham Ehmed dixwaze gi dî hevdîtin bi tirkar çêbibe, guftûgo çêbibe, hîwar ê wan ji wan re kengî bixwazin bi tirkar re, kengî bixwazin tişta bikin ê wan ji wan re adî ye. Me behsa daxuyaniyên serkirdeyên PYD û YPG'ê dikir. Di vê dema dawiyê de gelek daxuyanî ji aliyê wan ve têne derxistin. Eger em behsa dawî daxuyaniya Aldar Xelîl jî bikin, Aldar Xelîl dibêje tu girtiyên siyasî di zindanên me de nîne. Ev yeke nîşana çi ye? Ji ber çi di vê demê de Aldar Xelîl behsa girtiyên siyasî dike, dibêje bila ENKS'ê vê çîrokê bes bilevîne, bila vê çîrokê rawestîne ji ber ku tu girtiyên siyasî bi taybetî serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li cem me nîne. Kerem bike. Li cem me ew nav em zêdetirî carekê em behs dikin, carekê bi Rodaw re jî, va du car jî bi we re nav muwetheq in bi li cem me. Ême em muteekid in ji navê xwe, navêk me ji qediman di nijwan re bi tarîx, di çi wextê de bi çi rengî mudaheme bûne, bi çi rengî hatine girtin, bi çi rengî çi li vir, çi li Cezîrê, çi li Efrînê, çi li Kobanî, li kî derê navêk me dane muwetheq in bi tarîx, Saet Heqwan bi vî rengî hatine mudaheme kirine, hatine ew birine. Îca wextê dibê ne li cem me ne, ev ya çîrokê bêtir asê dikin, wextê dibê ne li cem me ne, Mana wê awakî din heye li dû tê bîra me ev insan nebe dît Birêz armanca wê jê çi armanca PYD serkirdeyên PYD çi dema ku dibêjin du girtiyên siyasî yên Kurdên Sûriyê di zindanên medenî ne. Helbet mereme ku armanca ku yê sereke heye ji vê yekê. Ji ber çi red dikin? Merama wê ew egera wê jê yanî dixwaze ji alîkî de evan tune bike, sibe pirsiyan jî li wan çênebe, ji alîkî din de jî xwe wextê vê refd dikin ew zanin li cem me ewlewiyet heye ne eno me katibin êma sereke reqim yek ev girtiyê me ne û êk evê anha mulaheqe dibin qedaî û siyasiyen ev nemre yek eva ya li cem me em doz dikin wextê vêya qebûl nakin yanî dibêje helkeftin çênabe dibêje em nagên tiştekî bi hev re dibêje em nikar tu karî bikin çima ê me yek ji tiştêk em bêjin esasî gemê karibin pê Hîwarekê li dû bikin û karekî li dû bikin ev ê mu'teqelîn in û mekatib in û ev ê mulaheqê qedaî û siyasî ev in û di dû wê re jî ev menexatin jî çê bibin ji sîqet û baweriyê ew zanin eva esasî li cem e hedefa wan jê wextê vê refd dikin yanî dibêje em tu helkeftina bi we re çênakin. Baş e birêz, yanî heta niha jî helmeta girtin, binçavkirin bi taybetî serkird û endam û alîgirên ENKS'ê berdewam e ji aliyê PYD'ê ve. Yanî ji ber çi PYD girtiyên siyasiyên Kurdên Sûriyê digire, binçav dike, heta çi radeyeke metirsiyê li ser wan dirust dike heta ku bi vê pêngavê radibin yan jî bi vê helmetê radibin? Belê. Ez dibêjim ew ê her berdewam bin û vêya nev îrada xwe dikin ji ber ew heta ev ê girtî li cem wan ew em tehedî dikin ew nikarin nuqtakê tenê li ser vana bibêjin xeynî siyasî ji xeynî siyasî pê vi tune û wan ew ne bi îrada xwe jî wan digirin ev xuyayî tewcîh ji wan re heye vî bigirin vî berd vî wa vî va vê rengî lê girtiyê me dimînin li cem wan lê DAIŞ berdidin. DAIŞ berdidin, ew jî em zanin çawayî yê. DAIŞ berdidin û ê din berdidin, tu bê ê kê, tu bê girtî li cem wan kî bi wê berdin, mimkin e berdin, ille girtiyê me ne mimkin e berdin. Ev ê bi rastî li cem me, ev haya li cem me zêdetirî wateyekê di ev haya dibêje ino em wer îtîfaqê nakin, me divînin xesim ji xwe re, xeynî me nabîn xesim ji xwe re, me divînin wehîd, Xesim li vê vê derê bi xwe re ez dibêjim bêtir vê meselê aloziyayê xurtir dikin û ê me ji alî me dê rastî jî hetanî aniha wek me sozak dabû em tiştêk em karin bikin ji bo ev herkeftin her serî em meselê îlamî dijî hev bisekinînin ê me me ji alî xwe de ev sekinandî hetanî aniha illa wextêk ew karkî dikin em Şerh dikin, em tefsîr dikin ji hevalê xwe re, ji xelkê xwe re dibêjin mana wê, wateya wê ev ê, bi vî rengî kar dikin. Em bes tiştê me tefsîrî ne, tişkê îlamî, şerê wan heta nuha me nekirî ji wê wextê de hetanî îro û me îlan kirî zêdeyî carekê di vê hevkeftinê em ê tefsîlata jî bikin. Bes bera van girtiyê me berdin û mekatibê me jî vebin û em karibin bi hevdû re ji nuh de erdîkê menexatina çêkin ji baweriyek em karibin hîwarekê li ser ava bikin rast û durist. Birêz, wekû min destpêkê digot divê dema dawiyê de PYD nûçeyên nûçeyan yan jî nûçeyên nerast li dijî ENKS'ê belav dike. Her wiha daxuyaniyên serkirdeyên ENKS'ê herî dawî jî me got Îlham Ehmed her wiha Aldar Xelîl li ser derbarî girtiyên siyasî yên Kurdên Sûriyê ku dibêje ti girtiyên siyasî cem wan nîne. Her wiha herî dawî jî ev e çend roj in wek hûn hat nûçeya me jî dihat niha PYD dest bi hilanîn û rakirina wêne, sloganên xwe û yên pekrewanên xwe ji navenda bajarê Qamişlo re dikin. Bi nerîna te ev yek nîşana çi ye û biryar biryara PYD'ê ye li ser rakirina slogan û wêneyên wê yan jî bi biryara rejîma Esed? Kerem bike. Baweriya me dê wê slogana ji re hêjênê, wê wêneya ji re hêjênê û tişta rijêm ji wan bixwaz wê wê bikin û berî nuha jî elan kirine wê reqa teslîm bikin ji rijêm re û berî nuha elan kirine wê hinek hinek taxên Hesekê jî ew ê teslîmî rijêm bikin û ew ê sîlahê giran jî teslîm bikin û ew ê gelek kar bi rijêm re bikin û ana rijêm heger rijêm dest pî bide ber wan. Û qebûl bikin ji wan, ew ê gelek tişt bi rejêmê re bikin û ev yek jî esrarê ku te dî sirrek esasî yê têkiliyan bi rejêmê re ji bo ji ber vê sirrahan meseleyê ê me yanî ji a me bi dûr dikevin û bêtir xwe nêzîkî rejêmê dikin û ji ewil de jî ji pêşî de jî Hewlêra yek û Hewlêra du û Duhok jî sirra wê ev ê Gi têkiliyê û ne bes têkilî, îtîfaqatê wan bi nîzam re hene û ew îtîfaqatana ji ê me muhimtir in li cem wan û hetanî îro jî ez dibêjim baweriya me de ew zan dikin ke wê karibin fena li Amerîkana bikin û fena li me bikin û fena li xelkê bikin û nizanim çi. Alem berê vî vê meseleyê gişî zane û xel jî heta ji wan tê ew jî karê xwe dikin ew jî karê xwe dikin û taliya talî dawî jî Mesîrê wan li cem rejêmê ne li cem Amerîkana yî û ne bi mer tu helkeftina dikin bawer. Baş birêz, tu dibêje ev liv û tevgera PYD'ê ya vê dawiyê bi taybetî li ser rakirina wêne û sloganên wê li bajarê Qamişlo bi biryara rejîma Esed e ta ku deverên Kurdî careke din radestî rejîma Esed bikin. Baş eger rejîma Esed careke din vegeriya deverê wê çarenivîsa navçeyên Kurdî çi be? Hûn çi pêşbînî dikin pêşa rojê? Ez bawer nakim ji ber ji ber ez bêj ez bawer nakim yanî rijêm kari vegere heta hedekî. Yanî heta hedê berî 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 minteqa minteqa a aram berî wê kari rijêm bê wa dira tevdî wê bê bes ew minteqa gina bê dikin aram ne ew û ne nîzam ew ne mumkin in mane eslê yanî wextê dibêjin minteqa amîn e ma ji kê amin him ji wan him ji rijêmê amin bi gi xelk karibin bên wê deverê karibin ew ê çûne ew ê muhecir karibin wan vegerîne ev tişta gi karibin menatiqê ciyê ne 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 meşmûl bi mesela minteqa amin mumkin wê ya lê ez dibêjim tişkî dijî heyî mane ka xelk karekî dijî dikin ew îdara nuhî gi rojhilatî berê dike çê bibe ez dibêjim ew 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 îdare jî wê ne bi izna wan çê bibe û ya bi a rijêm û ya bi a din ew ê ew minteq wextê çê bibe îdara nuh çê bibe ew jî xelk zane wê bi çi rengî tertîbata bikin wê bi çi rengî kar di wê de wê bi çi rengî himet bikin wê bi çi rengî kar di wê derê bikin ew jî wê izna wan nestînin ez dibêjim meseleyê rijêmê Hebûna wê di vê herêmê de ji ewil de jî xalî nebûye, her heye. Murebeatê emnî mana Metarê Qamişlo heye, murebea emnî li Qamişlo heye, li Hesekê heye, muhafizê Hesekê hîn mewcûd e, ev meselana hîn hene. Ez dibêjim tewacuda nîzam heta îro di menatiqê me de ciyek ew dibên tuneyî jî wek Amûd û Dirbêsiyê li wir jî hene. Yanî ne mumkin e lê ez dibêjim ew rengê teslîmî cêşa Sûrî bibe û Sûr nîzam di bedêla wan de bê îdare û bê nizam çi bike, ez dibê di mintiqa aram de wê nikaribe, ev yek du dê di cihê di cihê îdara nuh jî çê bibe ew ê car dî nikaribin û ez dibêjim ev meselana wê mumkin e bigê hedekî siraek, tiştek, şerek, karek, tiştek bibe Waridê lê ez dibêjim wê ne wê wê ne bi wê rehetiyê karibin bên Ê baş e tu dibêje baş birêz eger navçeya aram hat avakirin wek ku biryar e ku li rojhilatê çemê Feratê were avakirin hate behs kir te got rejîma Esed li bajarê Qamişlo dimînin eger navçe aram hate avakirin çekdarên rejîmê yên ku li bajarê Qamişlo dimînin û li beşek bajarê Hesekê yan hin deverên bajarê Hesekê dimînin wê çara nivîsa wan çi be? Ez dibêjim ez bêm wana wê ne wê hewl nedin ki bi zorê wan derxînin, wê hewl bidin ki bi guftûgoyê wan derxînin. Dawî jî heger bimînin wê ji karekî mueyen re bimînin, mumkin e bi rengekî bi îtîfaq û tewafuq bimînin yan jî têke bi a talî wextê bibe beramberiyê ez dibêjim wan bi zorê jî mabe wê wan derxînin nahêlin heta cihê. Baş birêz, em ê behsa dawîn pêşhateyên rêkeftina Tirkiye-Amerîkî li ser avakirina navçeya aram bikin. Heta niha dan û standin guftûgo li ser avakirina navçeya aram di navbera Amerîka û Tirkiyeyê berdewam e, daxuyaniyên cuda cuda ji aliyê her du aliyan ve derdikevin. Her aliyek rêkeftinê bi rengekî şirove dike. Tirkiye dibêje gihiştine rêkeftinê li gel Amerîka, Amerîka û Pentagona Amerîkî û Wezareta Derve ya Amerîka dibêje ew negihiştine tu rêkeftinekê li gel Tirkiyê derbarî avakirina navçeya aram. Hûn çawa li van daxuyanî û lêdwanên cuda cuda hûn dinarin hûn wekû enekesê helwêsta we derbarî vê yekê çi ye? Wela em dibêjin mesela mentiqa aram wê ava bibe, em gotin ji ber Tewafiqê wan ana gelek serbazê Amerîkî behs dikin hetanî 90 serbazê Amerîkî belkî gihiştin û Urfayê jî belkî ev tertîbat ji bona. Xurefê emeliyatê muşterek ji bo nizam çi karmarê muşterek wê bibe. Tirk û Amerîkan wê bi hev re vê meselê bikin. A ciyê kinekî bi rastî em helwesta me wek encûmen wek wek partî jî ez dibêjim ew tişt bi zelalî hîn xweşik nehatin xuyakirin. Lê em bê hêviya me çi ne? Em dibêjin wextê cîhetek bi tena xwe bi tena xwe dakeve û seytare bike û îdare bike û nizam çi bike em ji em ew metirsî heye a tedî mesela tecrûba Efrînê îade bibin li van menatiqê me. Lê wextê Amerîkan hene û bi wan re û îdara ku li Rojhilatî Firat çêbibe em dibêjin bi wî rengî hanî giranî ku me bitirsîn yan ku meselekê li ser miletê me ya li ser mukewînatê menteqê tadakê bikin ez dibêjim wê ne bi wî rengî han be û tecrûba Efrînê îade nabe û ez dibêjim meseleyê menteqa aram bûyî qerar li cem tev da û ew ê tenfîz jî bibe û ana mere dihisik ke em tertîbat jî jêr dibin yanî îca di misteqbel de çilo be em wê ya heta nuha belkî zelal nebûyî Baş, hûn wekû enekesê birêz Beşar, hûn wekû enekesê hûn çi texmîn dikin ku ev navçeya aram ya ku biryar e were avakirin eger hat avakirin bi rêkeftineke di navbera Amerîka û Tirkiyê de wê di bin serpiriştiya kê de be? Di bin serpiriştiya Amerîkî, Tirkî de be yan jî bin serpiriştiya Netewên Yekgirtî de be? Ji ber ku hûn her car hûn berdewam hûn daxwaz dikin ku ev navçeya aram ya ku were avakirin divê di bin serpiriştiya Netewên Yekgirtî de be, di bin serpiriştiyek navdewletî de be. Wê çima tirsî wê çima tirsî li ser navçeyên Kurdî hebe eger di bin siya Amerîka û Tirkiyê de be birêz Beşar? Em bêjin Amerîka bi xwe, Tirkiye na, bes Amerîka bi xwe yanî wextê karkî wa bike wê ne bêyî, wê ne bêyî Ewan Mutehîde bike, wê ne bêyî Tehalifa Dewlî bike, destê Tehalifa Dewlî, destê Ewan Mutehîde wê tê de hebe. Em dixwazin serpereştî ew bi a Ewan Mutehîde be, a Tehalifa Dewlî be û wextê Tirk û Amerîkan jî tenê bin hêviyê me ew ê wê dewra Amerîkî tê de xurttir be û ew ê bêhtir serpereştiyê bike ji vê meseleyê re. Û em tirsa me ew wextê wextê dewr bêtir ji tirka re bi rastî em em cihê me tirsiyê yê cem letê me û cem mukewînata tevdî jî tê melumatê gane hetanî îro ew ê serpereştî ji Îmam Mutehîde re bê wê ji Emerîka re bê wê ji Tehalfa Dewlî re bê. Belê Hetanî em gelekî melumatê spas em digihînê zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn endamê Polîtê Buroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro li gel me bû zor spas ji bo amadebûna te û beşdarbûna te careke din cejna te pîroz be.